Me grafîkek ji we re amade kiriye, em ê behsa rewşa mirovî li Sûriyê bikin. Bêguman girtina deriyên sînorî yên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê li gel welatên derdorê yan jî welatên cîran bixwazî nexwazî bandorek ne baş li ser rewşa xelkê ya jiyanê kiriye. Rewşa xelkê ya aborî xerab bûye. Debara jiyana xelkê jî edî gelekî zehmet bûye. Encûmena Asayîşa Navdewletî careke din tu biryar di derbarê vekirina deriyên sînorî li Sûrî neda. Vê yekê jî xelkê wî welatî yanî xelkê Sûrî careke din rastî zehmetiyên kar û bêhêvîbûna li cem wan peyda kirin. Yanî êdî hêviya wan di tê de nema ku careke din ew derî werin vekirin. Li gorî amarê Neteweyên Yekbûyî çi ye? 14 milyon û 600 hezar welatiyên Sûrî pişta xwe bi alîkariyên mirovî yên navdewletî girê didin. Ev yek. Du, 12 milyon welatiyên Sûrî di bin metirsiya nemana asayîşa xwarinê de ne. Sê, 51% ji xelkê Sûrî metirsiya nemana asayîşa xwarinê li ser wan heye. Ji xwe re hesab bikin. Yanî xelkê Sûriyê hema hema hemû bi tevahî edî weke tê xwestin nikarin bijîn. Ji tevahiya wan hejmaran tenê 4 milyon û 100 hezar Sûrî alîkariyên mirovî bi dest wan dikeve yanî alîkarî digihê wan. Lê 80% ji wan kesan jî jin û zarok. Bi tevahî rewşa xelkê li Sûriyê di warê alîkariyên mirovî de gelekî xerab e. Yanî tenê di deriyekî re alîkarî derbasî Sûriyê dibe, ew derî jî alîkariya ku di wî derî re derbas dibe nagihê hemû xelkê Sûriyê. Ew jî tenê deriyê Bab el Hewayê. Wekî din hemû derî hatine girtin. Ez ê.